Rûniştvanên herêma Dêrikê wekî miletê Sûriyeyê bi hêvî bûn ku piştî rejîma Esed hilweşe wê aramî û azadî pêk were. Lê ew dibînin ku ev guhertinên bilezgîn yên ku li Sûriyê çêbûyî kul û xemên Kurdan zêde kirine, bi taybet piştî ku çekdarên artêşa niştimanî yên bi ser Tirkiyê ve êrîşên herêmên Kurdan dikin û gelek malbat derbeder kirine. Me got Beşar el-Esed ê herê em ê gelekî mirteh bin. Me got ey serê me min ê vala, em ê malê xwe bin, em ê ser şixulê xwe bin, em ê karê xwe yê tebî em ê berdewam bikin. Dîsa ev Dîfa'il Weteniyê Tirka hicûmî menatiqê me dikin. Li 40 Minbic bê, 40 Kobanê bê. Wanakê şerpezar dikin, ji malê xwe derkevin, em vê tiştê qebûl nakin. Hemwelatiyên deverê kêlî bi kêlî li nûçeyan temaşe dikin û hestên wan bi bûyerên ku li Minbic û Şamê ve rû didin girêdayî ne. Ew diyar dikin ku Kurd û Ereb bira ne û naxwazin şerekî navxweyî derkeve. Her wiha helwestên çekdaran yên qirkirina Kurdan di Sûriyeyê nû de şermezar dikin. Em Kurd û Ereb em birayê hevdu ne û ji berê de û heta heta wê înşallah bin birayê hevdu û tu ferq û cudayî niqa me de nîne û em dixwazin ev şer niha jî çêbî zû biratikî çêbê û em bigin helekî û em dilê milet tev rehet bibê tevdanî. Ji serî heta binî mişkilê hebin jî mişkile were helkirin û Kurd jî hemî bin bira, hemî yek helwestê bixwazin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji ber tevlîheviya ji nişkê ve ku li hemî Sûriyê rû daye û cîbicîkirina aramiyê li herêmên xwe, biryara qedexekirina çûn û hatinê ji demjimêr heştê êvarî heta heştê sibihê daye. Hemwelatî jî doza yekîtiya rêxistin û partiyên Kurdan dikin ku bi yek helwestê mafê Kurdan di destûra nû de ya li Sûriyeyê bixwazin. Wet'ê me Kurda îro îro koçberî heye lazim e em ev kesê he vegerin malê xwe îro wet'ekî gelekî istiqrar çê bibê em vê tişta he dixwazin. Em şêr naxwazin. Ke Kurd îro mafê me jî heye. Divê em herin destûra nû de em mafê xwe bidin xuyakirin, em xwe bidine xuyakirin bi destekî û bi dengekî. Di guhertinên ku li Sûriyê çêbûyî hemwelatiyên deverê dibêjin ku çekdarên bi ser bi Tirkiyê ve kêfa wan ya ketina Esed li wan xira kirine û heta niha jî ew bi dilekî êş li nûçeyên şerê li Minbicê û derbederkirina xelkên wê dişopînin. Ji loma ew bangewaziya hêzên navdewletî dikin ku aramiya deverê were parastin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.